Îfade bike ku bi rastî tiştê li Efrînê dibe tiştekî ne tabî ne asayî ye. Bi rastî tiştê tê kirin mudahemê mala tê kirin ji di sê rojan de. Ev serê salê derbas bû înşallah sal bê lê bi rastî ev em pê nehesiyan ji ber ku xêrî qêrîn û hawara ji mala der nediket ji di sê rojan de. Ev cerda ku nav lê dibe rêveberiya demkî ji sê rojan de karê xwe berdewam dikin, mala mudaheme dikin, talan dikin, xorta digirin, qêrîn di mala de pêda dibe, navkî çi biye, gund li hev de heyrîne, malbet bi xwe xwe rabîna hev de, bi rastî wek nemaze gundê Goliya, meydana eva şeraya yani hemle deverê di Efrînê hemî wekî dibe şemil kir bi rastî û bi rastî kesî jî tehm ji serî salê nedî û pê nehesen ku dijîn wek jiyanek ey kes û nemaze dibe rewşê awarte de. Alemê hatî girtin kekê dilbixwîn bi rastî hejmara wana li gor tiştê ji me re tê gotin bêtirê 300 kes e, 300 xort. Kesên ji wana hiştin. 300 xort hatine girtin û ji bo eskeriya bi zorê hatine birin? Belê belê bi rastî jî ev ev cerdê tê kirin ev hemlê berberî ez ê nav lê bikim ji ber ku êriş halê Kurdî tê kirin nema yani nabe nabe em navkî din lê bikin 300 xort tê xwastin bêtirî 450 xortî werin girtin. Lê kes ji emrê wana temenê wana ji 15 salî heta 40 salî. Yani kesin berê leşkerî ji bo leşkeriya di halê niştimanî de kirine. Ji bo welatê Sûriyê di demek berê vê de leşkerî kirine. Va dîsa jî mecbûriyê wana dikin dibên werin. Bes tiştê bi derê ecayîb. Wana re dibêjin em naka nikarin we bibin. Xastin vê xortê di temenê wana 25 ew 30 salî û jor da. Yani hesabê xwe bikin em ê sibê ew di siba tên we. Yani rêkin ev xort ji hecîr bin bifkirin ji vir birevin. Ev xort xwe nadin dest vana. Xal sînorê Tirkiyê xin ber ku dor Efrîn dorpêç kiriye. Xêrî sînorê Tirkiyê ew jî sînorek miriniye. Ê xal wirxin birevin xwe nadin dest vana. Ev tiştê tê kirin tecnîd li îcbarî bi hicetê himayetê parastinê Kurdistana Sûriyê ne wilo çêdibe. Ev tişkî din e ev ecindak emniye pê tê xwastin ku Efrîn û deverin Kurdistana Sûriyê were valakirin ji xorta. Kek Kek Abdurrahman we di daxuyaniya xwe de şaxê yanî Efrînê şaxê ENKSê li Efrînê we daxwaz kiriye ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî Efrînê bibin ji ber ku pêwîstiya Efrînê bi wan pêşmergeyan heye. Hêzên Kurdî ku li wê derê ne nikarin Efrînê biparêzin. Kekê dilbixwîn ev tecarib derbas bûn bi rastî ev ê nav lê dibin YPK û YPJ û ev şisûwar û bî Quwat Sûriya Demokratî bi rastî nikarin deverê Efrînê biparêzin. Ne deverê Kurdistana Sûriyê jî tevî tedî teqîn li Qamişlê jî bûn, va li Efrînê jî bombe hatin, teqîn çêbûn. Yani ew teqîna jî em nizanin mezderê wê çi ye. Yani dibe halek tê de lîske bê, dîsa mesrehiyake bê. Yani ji ber ku êkê Efrînê armanc kê, qesd kê bi çar topan tenê navê. Bi pênc topan navê Efrînê. Lê xuyayê ev nikarin deverê Efrînê biparêzin. Bi rastî me gotî gereke ev hikûmetê Kurdistanê me daxuyaniyek wek Partî Demokratî Kurdistan jî derxist. Wek Encumena Niştimanê Kurdî me daxwaz ji emqê xwe yê Kurdistanî kir. Got gereke tewazunek çêbibe di ender Efrînê de di menatiqê Kurdistana Sûriyê pêwîstiyek heye ku pêşmerg werin vi derê, pêşmergê di me li wer perwerde bîne bi şekilkî akademî, dibe ev werin beravaniyê ji ber Efrînê û ji ber deverên Kurdistana Sûriyê bikin. Wê çawa werin kek Abdurrahman? Mesela ew pêşmergeyên ku hûn dixwazin derbasî Efrînê bibin, yanî wê çawa derbasî Efrînê bibin? Bi rastî wek çawa rê dîl derbasî Kobanê bin wê rêkê were dîtin derbasî Efrînê jî bin. Ji me gotî li ger tewafuq kê çê bibî, tewafuq zûtir bi halê tehaluf duwelê re, bi halê îtîlafê re, bi halê Tirkiyeyê re, bi halê vê kesnê vi derê re dextik lê rejîmê bibe ev kesin werin vi derê ji ber ku rastî ge rejîme ev dibên em şerê terorîst dikin lê ne wilo ye em zanin çi ye lê ev halê me miletê me ji me re muhimtir e. Silme di menatiqê me de hîro terorîst me dorpêç kirine. Cebhet Nesra bi rastî di kijan demê de bibînin ger qezenc di Efrîn de nema wê êrişî Efrînê bike. Çawa DAIŞ ji ber ku encîmên din hene li dû wana ne, rejîmên din hene wana dimeşînin, dijatiyê gelê Kurd dikin. Dijatiya îrada gelê Kurd dikin. Ev Enzimê Efrînê wilo bernadin. Di van di van rojên dawiyê de di van di van rojê dawiyê de qet kesek koçberî derva bû yanî derketina xortan ji Efrînê ji bo derveyê Efrînê qet çê bû? Bi rastî ev şevê serê salê nûçe ji me re hatin sînor ji ku her yek bi tonekî reviya û belkî rê dan jî yanî ev hewacizê di wana seyteratê di wana hene hiştin ku xort derbas bin û birevin. Bira xortet bi cîşkî bi temenê xwe bilind û mezin li wana nepirsiyan. Yanî ez dibêm di vê demê paşin de di şeva serî salê de şeva çûyî de bêtirî 300-400 xort reviyan. Bi rastî reviyan û çûyîn ev jî piraniya xwe girêdayî partiya me bûn, girêdayî rêbaza Barzaniyê nemir bûn. Bi rastî mezin ev partiya me qelis ev rêbaza Kurdayê de di Kurdistana Sûriyê de qelis Aranjê ev e. Bi rastî niha wexta çi jê wate tê kirin ge êrişî deveran gî dikin û bi zorê xûrta û keçan dikişînin ji mala û em ne em nakokî di navberê me de hene, siyasetê me ne wek hev e, em ji hev din cuda ne, em partiyak din in, em rêbazek din in, ev zorê tê kirin dikeve meslehetê kê? Ev millet ji derê pereng perengî bibê Qet kek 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 Abdurrahman yanî meselen hinek tiştên ku hûn dibêjin bala min dikişînin. Meselen qet hûn û PYD qet bi hev re nadin û nastînin. Yanî qet tu pêwendî di navbera we de çê nabe. Yanî tu silav di navbera we de tune ye. Hûn li ser van meselan bi hev re qet li Efrînê munaqeşe nakin. Kekê dil bixwe pêwendiyê şe digirin. Civînê me qedexe dikin, hevalê me dikin hepsa dikin hepsê direş alemin hene li xwe nanin li cem wana ne. Hevalê me bêtirê 15 heval û 20 heval ev em timê daxuyana pê derdixînin li ba wana ne. Bêtirî 180 200 xortî me û belkî di vê cerdê paşin de di vê hemlê paşin de gihîştî wê 500 xort bi zorê birine. Girtiyê ev e pêwendî, pêwendiyê vana çi ye? Ev ev cîhatik emnî ye, dijatiyê halê kurdî dikî. Pirsek pirseke din kek Abdurrahman ji ber ku pirseke din qet tu alîkariyên lojîstîkî yanî temwînî qet nagihên Efrînê. Ev beden ji bilî ji ber ku ev kes na ê nav lê dibin rêveberiya demkî wek rejîma Sûriyê çawa dijî li ser halê astengiyan û zemat û îftîalên ezemat ev jî wilo dikin. Nehêlin tiştek bi derê gînigî tişt bi dest xwe ve anîne û Efrîn kirine sûkek û bazarek tiştê xwe bi riya wan tê firotan. Gelekî spas. Belê. Belê. Gelekî ez bes bê vê bêjim. Bêje kek Abdurrahman kerem. Ez ez bêjim cerda çêbiye Nahiye heft nahî di Efrîn de hene, heft nahî hatin talan kirin. Di binê şevê de, di sibê de qêrîkirinê xelkê. Ma ev mileta kî ye ne Kurd in. Ê vê karî bike bi rastî lê nabin Kurd e. Şera ye, Bilbil e, Rejw e, Mabeta, Şiyê, Cindirêsê, Cayêlûlîn û bajarê Efrînê wellahî wellahî xort ne werin ji mal derkevin. Xort nemane bi rastî. Ava diya min rehmetî bî kes tine bî tirbê bikolê. Keset mezin çû tirbe kulan gorê wê. Xort nemane. Yani cem me gundê me merûf e di Kurdaxê de bi şehadata bi toxtira û bi muhamî bi dizyara wellahî tu sê kes tê de nabî sê kesa. Ev kesirin ev tiştê tê kirin Kurd hebîna gelê Kurd. Zor spas Abdurrahman Apo endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Efrînê li gel me bûyî. Gelekî spas.